نو ل ترکیه و پیشنیاز دکن که بوی هیا پیواجو آشتی یا که مرم سرکی آوه بچکرنا پکک بی برف نینراتی سیاسی و بهجاندنا اندامین ویده چه. پروین بولدان پارلمانتار و اندام دسته دبیجنه شاندکا امرالی دبیجد چاره تیتکرن جاوری تیتکرن که سروک گرتی یه پکک عبدالله اوجلان هماهنگیا دارشتنا میکانیزم را خستنه بکه لدور مجارا بچک کرنه هر وصا پشک دار کرنا اندام چکه وکی نرین سیاسی و شاندا بلند ولی بستوچاری و مهه جوینه لدور و مجاره بگبینه هفکارا ما ازلم یاساک لستدویه داکو پتر روحنیه بدته سروی بابتی ازلم دمیته باش دم باش فاطمه چه هیا ازلم؟ بله فاطمه اندامین شانده امرالی دو به کمک روزنامه‌وانین Türkiye rek hevditin kırın u civinek pekanin u lıvır lser encamin peşbinkiriyin ve kanuni hurguliyen ku emci cara yeki hende ben vekaraya geçti parvekırın. Lugor endamin şandeyi ger bedespeka meriyet buna ve kanuni evi nezi 4000 گرتین سیاسی کرد جزندانان درکevin. Her vaha zedetiri hefte 5000 dosyayên darizandin yan jî lêpirsînê bi sedema Kurdbûnê yan jî endamtiya PKK ew ê werin betalkirin. Lê heya hêjayê balkişandinê ê ku Fatma ev jimarana hemû texmînên şandeyê ye. Heta niha me ji hikûmeta Tirkiye piştrast yan jî di derbarê va jimaran de tu daxuyaniyek fermî nebihîstiye. Her wiha ya herî girîng Fatma wekû ku me hemû bi hevra şopand ev merîtbûna vê qanûnê girêdayê hin şertan e. Şerta yekem û girîng a sereke çi ye dibe beriya her tiştî de civîna bîstûçarî mehê da li ser wê baxibin? Na. Li mekanîzmayek ev ê were nêqaşkirin lê di meriyetbûna qanûnê girêdaya piştrestkirina civata neteweyî ya evlekariya Tirkiyeyê û li wir gerî bêçekbûn û hilweşîna PKK were piştrestkirin pîş re ev qanûna di pratikê de bi cih destpêka bi cîhanîna wî were destpêkirin. Her wiha şandeya İmralı ya Dem Partiye û Dem Partî jî vê pêvajoyê vê qanûnê wek gava yekê dibîne û dibêje ku gava pêş gaveke din dibêje ve gerin ku Tirkiyeyê û beşdarbûna entegrasyona siyasî û civakî jî têke nav xwe û ev jî pênase bike. Lê ji ber vê yekê li pirsa herî mezintir di vê qonaqê de gelek şîrovekar jî em jî dişopînin ev e. Gelo ev qanûna ew ê ji qanûnsaziyê ber bi jiyanek sivîl û qanûnî beşdariya siyasî ve rêgeheke vebike yan jîna bi taybet ev pirsa li ber hemû şîrovekar û hikûmeta Tirkiyeyê niha em ê tevre bibînin. Belê bêguman wergeranekî mêjûyî ye dîrokî ye û ev guhorînên li rojhilata navîn çê dibin Özlem. Li rojhilata navîn pir guhorîn çê dibin şere ev e bandora xwe li ser vê pêvajoya çareserkirina aştiya pirsa Kurdan wê tevlî hevbûnek hebe yan wê cuda berê xwe bidin evê babetê. Çunkî Tirkiye rêgire li her mafekê bo Kurdan. Bi rastî Fatma têkildariya vê pêvajoyê bi rewşa herêmiya Rojhilata Navîn her roj ku diçe girîngtir dibe ji ber ku em dibînin li serenserê Rojhilata Navîn li Lubnanê, İranê, li Kendavê, li herî dawî jî li Sûriyê geşedanê nû yên girîng hene û ev hevsengiya hêzê jî diguhere. Tirkiye peywendiyên xwe siyasî, leşkerî û aborî her roj li Sûriye û bi Sûriyeyê re berfirehtir û xurtir dike. Lê welateke din yên serekeyê li heremê İsraîl bi taybet rola leşkerî û gavên din yên Enqerê li Sûriye wek gefeke evlehiya xwe dibîne û li dijî wê derdikeve. Rûbirûna dawî ya li ser bingeha esmanî ya ê bi dû
rapor nişan dede ku بله. پیشبازیه هر دو ولاتان لسوریه دبه کو خطریک مزنتر یا حرمی درخینه ولی کو پفچونک نو احتمال او پیکانده که لیج علیه دن و وقت زانین پرسکریکا کرد جه سینور ترکیه و سوریه جی درشتره او در باستر بویه او وکی پرسکریک حرمی لروجه دیه و جبر رفشا سبروج و انتگراسیون هزین کردیه سوریه جی بله. وک میجارک نزلال او نه چاره سر بویه هینا دروجه و Suriye deyeci, le Rojlata navin deyeci. Jiber ve yeki bidavi buna şeri PKK're evet deste Türkiye le Rojlata navin de asta siyasi o evlihiye de xurtir bike. Şiro vekar usa denirxinin em bejin. بێگومان بابەتێکە و پتر زانیاریانژی ئەمێ لەسەر بشۆپینین زۆر سپاسیاتە دەکەم ئەزلەم بۆ ئامادەبووناتە و وێ وازانیاریان لە دۆر وێ بابەتی.